HTŞ'ê, Heyet Tehrîr Şam, Enes Xettab hûn li ser vîdeolê dibînin wek kire serokê îstîxbaratê. Ew bi navê Ebû Ehmed Hidûd jî dihate naskirin û xelkê bajarê Cirûd yê Şamê ye. Di heman demê de emîrê îstîxbaratê bûye li Idlibê, emîrê îstîxbarata li Idlibê emîrê îstîxbarata HTŞ'ê bûye. Ev Enes Xettab di sala 2014 de ketiye lîsteya terorê. Hûn ê piştre li ser ekranê Rûdawê biryara Encûmena Asayîşa Navdewletî bibînin dema ku wî dixe lîsteya terorê. Çima? Ji ber ku pêwendiyên wî li gel rêkxistina El Qaîdê ya terorîst hebûye. Roja 23 Îlona sala 2014 UN ew wekek terorîst bi nav kir. Li gorî raporteke Encûmena Asayîşa Navdewletî, Xettab endamê Meclisa Şûra ya Cebhet El-Nusra ye. Heman raport dibêje, pêwendiyên wî li gel El Qaîdê gelekî baş bûn û gelek çek û pere ji El Qaîdê standine û birine ji bo Cebhet El-Nusra. Biryara Encûmena Asayîşa Navdewletî heye, bibînin dema ku behsa Wî dike ev e biryara Encûmena Asayîşa Navdewletî ye dema ku Xettab weke terorîst bi nav kiriye 23 Eylûnê 2014 li gorî feqra du û çar û biryar hûn di biryarê dibînin. Berdevkê Hikûmeta Iraqê Basim Eddawî ragihand ku şandeke wan a îstîxbaratê serdana Şamê kiriye û li gel rêveberiya nû ya Sûrî civiyaye. Basim Ewadî dibêje şanda Iraqê rewşa dawiyê nirxandiye û rewşa bi taybetî rewşa li ser sînorê li gel Sûrî. Li kolanên Şamê bîdonên benzînê hûn ê bibînin, erzantir e bêguman, bi kualîteyeke baştir êdî tê firotin. Her lîtreyek benzîn bi 17,500 lêreyên Sûrî ye, dolarek û yanî deh sent. Dolarek û deh sentên Amerîkî. Di dema hikûmeta berê de, dema hikûmeta Beas de her deh rojan 25 lître benzîn ji bo otomobîlekê dihate pêşkêşkirin. Lê rewş nehatiye guhertin û şofêr niha ji halê xwe memnûn in. Li kolanên Dîmeşqa paytexta Sûriyê bîdonên benzînê bi nirxekî ji berî 20 rojan erzantir û kalîteke baştir têne dîtin. Ji nava wî bajêrê firoşyarekî benzînê ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa vê rewşê dike û dibêje, ew yek lître benzîn bi 17,500 lîreyên Sûrî difiroşe ku dike yek pont yek dolarê Amrîkî, cudabûneke gelek ji nirxê berî mehekê. Her rojê demjimêr şeşê sibehê derdikevim Libnanê. Rê demjimêrekê dirêj dike. Rojane ez 20 galonan benzîn tînim. Heta êvarê wan difiroşim û roja din careke din diçim tînim. Demjimêrek çûn û demjimêrek hatin. Ji ber ku krîza benzînê li Sûriyê heye. Em karûbarên otomobîlan hêsan dikin. Benzîn li Sûriyê gelekî kêm e. Ji ber ku guşar li ser rejîma Sûriyê hebû, êdî gelek benzîn li Sûriyê nedihat firotin. Di serdema hikûmeta berê de her deh rojan 25 lître benzîn ji bo otomobîlekê derdiket. Di demekê de ku her rojê pêwîstiya otomobîlekê bi 25 lîtreyan hebû. Êdî şofêr neçar dibûn benzînê ji bazara reş bi nirxekî buha bikirin. Vê yekê bandoreke neyênî û xirab li ser welatiyan dikir ku piraniya wan hejar û kêmderamet bûn. Anha banzîn bêhtir peyda dibe. Em nema weke berê ji bazara reş dikirin. Berê wan di qebare û kwalîtiyê de jê dizî dikirin. Ji ber ku wan av û milîsê û zihûra dixistin nava banzînê û li şûna ku bîdon neh deh litre ba, wan heft litir didan me û buha bi riya kerta zîrek ku wan çêdikir difirotin. Anha rewş baştir e. Ez weke şifêrekî teksiyê ji berê bêhtir û gelekî erzantir û paktir banzînê bi dest dixim. Piştî kêmtir ji du heftiyan ji roxana rejîma Esed li Sûriyê bi gotina xelkê deverê, benzîn û sotemenî bê bac û gumrik û bi nirxekî erzantir û kalîteke baştir li kolanên paytexta wî welatî tê firotin. Ev yek jî li cem xelkê cihê dilxweşiyê ye û hêvî dikin ku rewş baştir bibe. Gihîştim dawiya bultenê mala we ava be we temaşe.